الحديث السابع والأربعون عن المقدام بن معد كرب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطن، بحسب ابن آدم أكلات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. رواه الإمام أحمد والترمذي والنسائي وابن ماجه، وقال الترمذي حسن. Ji Miqdamê kurê Me'dîkerîbî Xwedê jê razî bitin dibêjitin min guh li pêxemberî bo silav lê bin digot, Kurê Ademî amanekê xerabtir ji zikî tijî nekiriye û têra kurê Ademî heye hindek pariyêt ku pişta wî bigirin û eger wî her xwar bila sêyek bo xwarina wî bit û sêyek bo vexwarina wî bit û sêyek bo bêhna wî bit. Tirmidî vediguhêzit. Ev hedîse binaxeyekê saxlemî û dixtoriyê di nav xwe de hildigirit û mirovê dizana bi saxlemiyê û derd û dermana dibêjin, eger mirov vê hedîsê li ser xwe bi kar bînit dê ji nexweşiya parastî mînit. Çunkî meîde mala derdan e û parêz serê hemî dermanan e. Dixtorê ereba Harithê kurê Kîldey dibêjit, tiştê mirov kuştîn û dehbe tê birîn xwarina li ser xwarinê ye, berî ew hel bibit. Û baştirîn reng serederiyê digel xwarinê ew e, baştirîn rengê serederiyê eve ye, wekî di hedîsê jî de hatî, mirov meîdeyê xwe bikete sê pişk, pişkek bo xwarinê û pişkek bo vexwarinê û pişkek bo bêhnê. Eve bo wî yê neşêt nexwit. Jixwe eger ew bişête xwe ya baştir ew e ew hêşta kêmtirê bixwit. Çunkî kêmxwarin saxlemiya leşî û dilî ye. Û Selemeyê kurê Seîdî behsê sehabiya dikete dibêjitin qelewî li nik wan cihê lomê bû wekî gunehê. Yanî demê êkî ji wan mirovekê qelew dîtiba ew ji ber qelewiyê di çavêt wan de dişikest. Ka çawa ew mirov di çavêt wan de dişikest yê guneh dikirin. Û zanayêt xwedayî e bi duristî ev şîrete bi kar tîna. Ji Îmamê Şafiî tête veguhestine dibêjit, Eve 16 sal e min hind nexwariye ku têr bibim. Carekê tênebit ew jî min hilavêt. Çunkî têrî leşî giran diket û têgehiştinê nahêlit û xewêt înit û mirovî sist diket ji kirina îbadetî. Û pêxemberî silav lê bin û binemala wî jî wekî di hedîsê durist de hatî, hind xwarin nedixwar ku têr bibin. Aîşa dibêjitin eve pêxemberê Xwedê silav lê bin hatiye Medînê, sê roja li dîf êk wî hind nanê cehî nexwaribû ku têr bibit. Û eger êk bêjitin belkî wî xwarin nebû bi xwe tilewa, dibêjîn eger xwe wisa jî bitin, Xwedê wî tiştî bo pêxemberê xwe hildibijêrit yê baştir û bixêrtir bo wî. Mefayêt hedîsê. Êk, Ev hedîse berê me tidete zuhdê ti dinyayê de û kêm xwarin ji zuhdê ye. Du, Û eger mirovî her xwar, ya durist ew e ew meîdeyê xwe bikete sê pişk, êk bo xwarinê û êk bo vexwarinê û êk bo bêhnê.